Li ser vê mijarê berê xwe dime cem çalakvanê sivîl Selah Zêber de ku bêhtir ronahî bixine ser binpêkirinên grûpên çekdar ên ku li Efrînê têne encamdan. Mamoste Selah dembaş beriya hemû tiştekî îro dawîn roja ji meha yekê ya sala nû. Dixwazim di meha yekê de ku grûpên çekdar ew binpêkirinin encam dane çi ne û çi ferq û cudahî navbera wan de û binpêkirinin sala borî hatine encamdan. Êvar baş, silav ji we re. Heqet binpêkirin her berdewam e. Rast e yekjara kêm dibe zêde dibe gurayê rojan. Lê gurayê sala borî teban îsal hîn mehek derbas bûye. Teban kêm nebûye. Lakin ne wek berê ye jî. Dibe ev wexta niha hinek berf û rê qut bûbûn tesîr kiribe. Lê pembêkirin hîn heye û xelkê ji bo girtin û ji bo fidye û dera ewa berdewam e û ji wek niha we rapora xwe jî ant rêxistina mafê mirovan rast e ewa li cihê xwe ye û heqet jî ew tiştina hîn berdewam in. Û em nikan bêjin kêm bûye zêde. Rast ji berê kêmtir e lakin ne kêm kêm nebûye yanî wê ferqa mezin me pê em pê nehesînin. Belê. Armanca grûpên çekdar ji van kiryaran re li ser xelkên bajarê Efrînê armanca wa çi ne û çi ji xelkê Efrînê dixwazin? Heqet eva giştik li xelkê Efrînê bi erd û milkê xwe girtiye û dixwaze bi di nav erd û milkê xwe de bijî bi serbestî û bi aramî. Lakin ew girûpina hinek ji wan ewan wan dizî û talanî ye û hinek girûp jî ji Kurda her aciz in. Dixwazin ev miletê heye dikanibin wan bi revandin bidin yanî birevin li Efrînê nemînin ew jî herin derê din. Lê ême em dinirin ino na miletê me xwe ew kiriye û qerara xwe dayî ê li ser erdê xwe bimîne û nikanin wê tiştê ew dixwazin wek texyîrekî demografî li Efrînê çêkin pê pêk were. Yanî miletê me wê qebûl nake û heta wek me got miletê me dixwaze êd hîn hene kanibin vegerin ji çi rêkê bi hîn vegerin ser erd û milkê. Belê berêz. Ev corê kiryaran, ev corê kiryarê ku çek, grûpên çekdar bi kar tînin li Efrînê, çi metirsî xistiye ser xelkê? Heqet metirsî hinek heye, lakin milet ji wê metirsiyê derbas bûye yanî artaq qerara wan wexta wan dayî li ser erd û milkê xwe bin ew metirsî me ra pê nahese ew xelkê li wir bi bi yanî wek gotî bi ruhekî xebat û bi ruhekî ew xwe dane ber meselê ino ê bimînin li ser erdê xwe welew çi kiryar jî çêbibin. Belê Ji ber çi ji ber çi sînorek ji van binpêkirin û kiryaran re nayê danîn? Heqet kar tê kirin li ser wê û dandin standin jî heye û belkî li cem we jî ew hene ew in jî çêbûn wek lîjan red mezalim û der û filan lakin hîn ewa xwe nestandiye yanî wek me ra dixwazi karê xwe hîn negihîştî ew netaî ew netîce ew tiştê gerek bibin. Lakin المهم ev cê taban لانه ev çet tenê hene ne mewqe yani serîkî wan tune ye. Her mecmuak bi tenê xwe û bi ewa xwe dike û hinek jî heta niha Ji wê ew in me hikûmeta Tirkiyê çavê xwe li wê tiştina da dadimrînê. Yanî xwe dikî nabînin. Ma'al-ilm ewan dibînin ew tişta çêdibin û ev erka Tirkiyê gi wê tiştina jî bisekinîne. Leno çiqa bi Tirkiyê hirû Efrîn dagir kirî û erkê wê ne gi wê tiştina bi kar bi ew xwe rabe. Yanî wê kiryarina bisekinîne. Baş e mamoste Selah, yanî pirsa herî girîng di vir de dema ku grûpên çekdar derbasî Efrîna Rojavayê Kurdistanê bûne û heta weke îro metirsîdartirîn pîlana ku bi cî dikin çi ye li dijî Efrînê û Kurdên Efrînê? Ya sîdî çek çekdar roja derbas bûne heta niha teban wan derbas bûn bi umitîkê û miletê din jî anîn elê esas kesê li Efrînê nemînê. Leno wek de muamerak li ser Efrînê hebû ke Efrîn vala be. Yanî ewan werin Efrînê û kes li Efrînê tune be. Lê miletê me wexta dî ew tiştinane resen ji roja ewilî hema ji roja yekê de dest bi vegerê kir û 350 hezar 400 hezar kes vegerî Efrînê û mal û milkê xwe parêstin û ew danakevin bin wê zext û kiryarê ew çetena dikin. Teban qismekî pir wek me got ew çetena giştik xelkê digirin û bes pere ew kirin berdidin. Meneya wê ne ti carî ew ne li wê heyrîne kê de standin bi îdara berê re dikir ê PYD'ê re na ewan li pera heyrîne. Li xelkê heyrîne ki miletê me fiqare bikin, birçî bikin, wek me got mihawele kin hîn ew jî derkevin ji mentiqa Efrînê. Lê miletê me dernakeve bi qenaeta me û kar jê re tê kirin û civakê sivîl li Efrînê karên baş dikin û îtîsalatê di wan jî hene. Heta bi tîlafê re bi derê din re hene di wê kiryarina hinikê rê lê bigirin û ême em bi umitine gi em ê kanibin bi wextek ne dûr ew ê bistînin gi vê çetena ji gund û bajarê Efrînê derkevin. Lan wexta ew çete ji gund û bajarê Efrînê derkevin û halete medenî vegerê Efrînê miletê Efrînê kane xwe îdare. Belê. Belê gelek spas bo çalakvanê sivîl Salah Zêbar ku tu bi me re bûyî gelek spas bo va zanyariyê te.